بنزیکبوونا دەما بداوی هاتنا داعش لە سووریێ کاروانێکە دنیا سڤیلان ji navçeyên dibin destê wêrê xistinê de derket. Kopraniya wan jin û zarokên Daişê û bi zimanên cuda cuda daxivin. Ou de l'autre, hein, parce que les coalitions aussi, elles ont tapé beaucoup de familles, hein. C'est pas que des hauts placés. ji ber ku hevpeymaniye li gelek deveran xist, gelek malbat û zarok derneketibûn, hatine kuştin. Diviya ba wiha neba. Diviya ba wiha neba. Ez dizanim em ê bên girtin û bên zîndanî kirin. Lê ez hêviya siba roja herî baş bo xwe û zarokê xwe dikim. Her çi qas em bên zîndanî kirin jî lê rojekê em ê derkevin. Em ê ji berê pêztir bin. Em ê dersekê ji vê tecrübeyê û her tiştî yek û qewmiye werbigirin. Em ê bi hikmet dersê ji vê yekê werbigirin. Di nava wan da jî yek û bi nav dewleta îslamî ne wiha dibêjin ev yek ne rast e. Soi-disant un État islamique, mais entre eux, c'est... Berpirsê navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Dîmokrat dibêje ku ew çekdarên niha di gundê Baxwez de mane û şer dikin, çekdarên biyanîne. Xwedî şarezayeke taybet di şer de new, beriya niha li çend welatê din di cîhanê de şer kirine. بين ست حتى شست شتا ممكن هين لور هبه لاف بين ست شست شتا كاسي هري بروفيشنالن كاسي بيانينا انكو خدان تجربين دم دريجن الولات جدا جدا شركرنا اف روش افا جزاتي دانا سبي حطنها شركي بر دجوار رود نافبري هذه الموجتين داعش حرح الخويا دكي كو شتين داعش هولداني كيواني كو لسر اسطا زمان بليزن زمان دريج بكن جالیەکی din ve behsa wê yekê tê kirin ku nakokî di navbera endamên Daişê bi xwe de derketine. Beşek ji wan daxwaza xweradestkirinê dikin û beşeke din biryara şer dane. Ev jî nîşana wê yekê ye ku bi nêzîkbûna dema ji navbirina Daişê, sîstema navxweyî ya wêrê xistinê jî diherife. Vivien Fettah Rûdaw, bajarokê Baxwez li Dêra Zorê.